Dema xweş be bînerên hêja îro 26 mijdar 2020 ji rojan roja pêşemê ye bûyer û geşedanên herî balkêş yên li seranserî cîhanê qewimîne em ê hewl bidin ji we re di 20 deqe nûçeyên cîhanê de pêşkêş bikin. Piştî dema banga rawestbûna û ku serokwezîrê ya radestbûn ya ku serokwezîrê Etopyayê dayê Eniya Rizgariya Geliya Tîgreyê bi dawî bo artêşê dest bi operasyonê kir. Tevî hemû bangên navneteweyî yên rawestandina ji bo êrişên Etopyayê yên li dijî herêma Tîgrayê serokwezîrê welat Abiy Ehmed ev yek red kir û fermana destpêkirina operasyonê da. Li herêma Bakurê Tîgrayê di navbera Eniya Rizgariya Gel a Tîgrayê û hêzên artêşê de bi hefteyan e şer didome. Abiy Ehmed ji bo parastina sivîlan got wê hemû tevdîrên pêwîst werin girtin. Beriya niha jî gef hatibû xwarin û hatibû gotin wê dilovanî li kesekê neyê kirin. Hêzên Tîgrayê li dijî gef û êrişên Etopyayê bi daxuyaniyekê wiha gotin, Nizane em kî ne? Em kesên xwedî rêgez û ji bo mafê xwe yê rêveberiyê amade ne bimirin. Tenê li paytexta Tîgrayê Mekkeleyê nêzî 600 hezar kes hene. Heta niha ji ber êrişên hêzên Etopyayê zêdê 36 hezar kes neçar mane ji bi cih û warê xwe koçber bibin û berê xwe bidin welatê cîran Sûdanê. Serokê nû yê Dewletê Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden di hilbijartinê de bi ser ket, wezîrê kabîneyên xwe yên cihên kilîd jî eşkere kir. Biden di peyama xwe ya eşkerekirina civata wezîran de got, Amerîka ji bo serokatiyê amade ye. Namzetê Partiya Demokrat Joe Biden ku di hilbijartina Serokatiya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê yên sisiyê mijdarê de qezenc kirî, wezîrên kabîneya xwe ya nû diyar kirin. Joe Biden kabîneya xwe bi riya civîneke çapemeniyê eşkere kir. Today, I'm pleased to announce nominations and staff for critical foreign policy and national security positions in my administration. Biden peyama xwe ya diyarkirina vê kabîneyê de wiha got, Em ê destpêkê dest ji gotina Destpêkê Amerîka berdin. Ev kabîne ne ji bo vegera di hundirê welat de ye, lê ji bo ji cîhanê re bibêjin em amade ne serokatiyê bikin. Balkêş e ku wezîrên ji aliyê Biden ve hatine eşkerekirin piraniya xwe yên di dema Barack Obama de bûn. Joe Biden, Wezîrê Karê Derve, Şêwirmendê Ewlehiya Netewî, Wezîra Xezîneyê, Nûnerê Serokê Karûbarên Avhewayê û Balyoza li Neteweyên Yekbûyî eşkere kirin. Wezîran jî plan û nerînên xwe li ser vê rewşa heyî vegotin. Serokê Amerîkayê yê hatiye hilbijartin û kabîneya wî wê di bîstê çileya 2021 an de bi awayekî fermî dest bi erkê xwe bikin. Can solve this challenge. Even the United States, for all of our industrial strength. Beriya niha Serokê Amerîkayê Donald Trump dema derbasbûn amadekariyên ji bo wê rê li ber Biden vekiribû. Her wiha têkildarî hevsengiya hêza Senatoyê ku di navbera Komarparêz û Demokratan de wê çawa be û piştî encamên nerazîbûna Komarparêzan ji hilbijartinê re wê di meha Çileyê de diyar bibe. Belê bînerên hêja piştî ku Joe Biden weke serokê nû yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê hate hilbijartinin êdî çav li wê yekê bû ku Joe Biden wê di kabîna xwe ya nû de kê di hilbijêre. Ev yek jî bi xwe re mereqeke zêde dabû diyarkirin li hemberî vê yekê Joe Biden êdî kabîna xwe ya nû bi civîneke çapemeniyê eşkere kir. Di kabîneya nû ya Joe Biden de kesên ku di dema serdema serokatiya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de Barack Obama de kesên ku di wê demê de xebateke zêde dabûn meşandin ku di nava vê kabîneya Joe Biden de gelek kesên ji wê demê xebatkirî hene. Yek ji van kesên ku herî zêde di wê demê de li ber çavan û xebateke berbiçav dayî meşandin. Antony Blinken ku Antony Blinken yek ji kesên ku herî zêde Joe Biden pê bawer û bi wê yekê jî bawer dike di projeya ango di pêvajoya siyasî ya Wezareta Derve ya Amerîkayê de wê xwedî rol be ji ber vê yekê Antonio Blinken kam kêmekê nas bikin xwedî taybetmendiyeke bi çi awayî ye. Antonio Blinken di 16 Nîsana 1962 de ji dayik bûye di serdema dema serokatiya Barack Obama namzetê Partiya Demokrat ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de jî xwedî rol bû û wê demê cîgirê şêwirmendê ewlekariya navneteweyî dikir. Her wiha di sala 2015 û 2017 an de jî cîgirê wezîrê derve yê Dewletê Yekbûyî yên Amerîkayê bû. Antonio bi taybetî ji aliyê Joe Biden ve weke keseke herî berbiçav û keseke ku di asta zanista xwe de jî kesekê Pir zêde zanabûn pê re dihate dîtin û ji ber vê yekê weke wezîrê karê xwe yê derve da diyarkirin. Antonio Blinken yek ji taybetmendiyên xwe yên sereke di demên derbasbûyî de li ser mijarên li herêmê û li seranserê cîhanê jî helwesta xwe bi awayeke zelal dida diyarkirin ku li ser rewşa herêmê bi taybetî derbarê Sûriyeyê de Antonio Blinken xwedî wê fikrê ye ku divê serokê Hikûmeta Şamê Beşar El Esed li ser desthilatdariyê were rakirin. Her wiha Antonio Blinken yek ji kesên ew ku hemwelatiyên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ye xwedî wê taybetmendiyê ye ku dizane Yekîneyên Parastina Gel YPG li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê çawa gel ji terorê û ji çeteyên DAIŞ'ê parastiye. Li aliyekê din di mijara S 400 ya ku peymana di navbera Tirkiye û Rûsyayê de jî xwedî helwest e û dibêje ez tam li dijî vê peymanê me û divê ev peymana dewleta Tirkiyeyê jî yekser were rawestandin. Di mijara balefirên F-35 yên dayîna dewleta Tirkiyeyê de jî nêrîna xwe heta niha li ser vê yekê neaniye ziman. Di derbarê Tirkiyeyê de jî dibêje Tirkiye welatek endamekê NATO ye û xwedî rol e divê Tirkiye were qezenckirin. Li rojhilata Deryaya Spî jî dibê divê rewşa ku bi taybetî dewleta Tirkiyeyê bûye sedema alozî û provokasyonan were aramkirin û herî dawiyê di mijara Qibrisê ku di nava rojên dawî de yek ji rojevên sereke dibêje ji du herêman û yek dewletê dikare pirsgirêka li Qibrisê were çareserkirin. Li aliyeke din yek ji wezîrên ku hatine diyarkirin navê wan jî Jacob Slavin ku Pesnê wî ya pir dihate dayîn û bi taybetî jî ji aliyê Hillary Clinton ve. Kam temaşe bikin bi taybetî Jacob Slaven xwedî taybetmendiyekê bi çi awê û di kîjan erkan de cihê xwe girtiye. Jacob Slaven ji aliyê Donald ji aliyê Joe Biden ve weke şêwirmendê ewlehiya netewî hatiye erkdarkirin û di 28 Mijdara 1976 an de ji dayik bûye di sala 2016 an de weke cîgirê wezîrê fermandariya Wezareta Derve ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê erk girtiye, di tîrmeha 2015 an de di dema peymana nukleerî ya bi Îranê re hatî îmzakirin jî xwedî roleke gelek girîng û mezin bû heta Hillary Clinton di dema pêvajoya xwe ya hilbijartina 2016 an de jî weke berpirsê propagandaya Partiya Demokrat dabû diyarkirin û Di bipesindayînê jî heta Jacob Slaven nedikarî pênase bike û pênaseyeke xwe bi vî awayî jî hebû. Yek ji namzeta din namzet Janet Yellen e ku Janet Yellen jî pisporiyeke xwe zêde ya di derbarê aboriyê de heye. Janet Yellen di sêzdehî tebaxa 1946 an de ji dayik bûye di navbera salên 1985 an heta 2006 an de mamostatiya aboriyê kiriye li aliyeke din di sala 2010 heta 2014 an de jî cîgira wezîrê darayî bû û di aliyê bi taybet aborî de Yellen xwedî pisporiyeke pir zêde û bi qasî 20 salan jî mamostatiya aboriyê li zaningehan kiriye. Li aliyekê din yek ji namzetê ku herî zêde Joe Biden pê bawer e ew jî John Kerry ye ku John Kerry di nava qada çapemeniyê de jî bi awayeke zêde tê naskirin ku xwe di nava Partiya Demokrat de jî siyasetmedareke zêde û xwedî bandor û xwedî rol e. Di vê çarçoveyê de jî ger ku em John Kerry jî bidê naskirin John Kerry Kerry di yazdehî kanûna 1943 de ji dayik bûye di sala 2014 de di hilbijartina Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de wê demê weke namzetê Partiya Demokratan li pêşberî namzetê Komarparêz George W. Bush ketibû hilbijartinê û li pêşberî George Bush wê demê di sala 2004 de winda kiribû. Di dema ku Barack Obama desthilatdarî ango rêveberiya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê girte dest di sala 2013 heta 2017 de weke 68 emîn Serokwezîrê Derve yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê kar kir û. Bi taybet piştî ku êdî Donald Trump hate li ser erk jî John Kerry ji erk hatibû girtin herî dawiyê. Em dikarin di derbarê John Kerry de John Kerry de bêjin ku xwedî taybetmendiyeke zêde ya pisporiya di aliyê siyaset û dîplomasiyê de û aktîvîsteke yî şerê ku li herêmê û ji aliyê welatên li herêmê ve jî pir bi awayeke ji nêz ve tê naskirin. Yek ji namzetên din yên ku Joe Biden di kabîneya xwe de xwestî bibîne jî Linda Thomas Greenfield ew jî di erkê balyoza li Neteweyên Yekbûyî de wê kar bide meşandin. Linda di sala 1952 an de ji dayik bûye, di sala 2004 an heta 2006 an de cîgira serkirdeya Bîroya Koçberan bû, di sala 2013 an heta 2017 an de cîgira Wezîrê Derve ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi karê li Afrîkayê bû. Yanî em dikarin bêjin paşxaneya ku Linda jî di vê çarçoveya koçberiyê de zêde herî zêde Xebatek daye meşandin û di aliyê koçberê de jî xwedî agahiyên berfireh e. Lê ev kabîneya ku Joe Biden ango ji bo xwe hatiye diyarkirin bi têrê nake ku ev kes di dema rêveberiya nû ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de erk bigire û erk vê erkê xwe jî pêk bîne. Ji ber vê yekê divê destpêkê kabîneya ku hatî diyarkirin destpêkê erêkirina senatoyê bigire dest û li pêşiya ev kabîneya ku me niha yek bi yek da naskirin Demeke zehmet heye û dibê divê razîbûna senatoyê bide diyarkirin. Li aliyeke din yek ji welatên ku herî zêde bi hatina Joe Biden kêfxweş e dewleta Îranê ye ku Îran ji bo Joe Biden dibêje ew di pirsgirêkên li navbera Amerîka û her wiha Îranê de dikare demeke nêz de çareser bike. Her wiha yek ji welatên me got herî zêde te hêvî ji Joe Biden dike jî Îran e. Piştî Diyarbûna beşeke ji kabîneya Joe Biden, Serokwezîrê Îranê diyar kir ku Trump di dîroka Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de sûcên herî xerab kiriye û got, Şikir ji Xwedê ku êdî gelê Amerîka û herêmê ji vê rewşa xelas bûne. Di daxuyaniya li ser zimanê Serokwezîrê Îranê Hesen Rûhanî hatî parvekirin de kêfxweşiya li ser windakirina Trump ya di hilbijartinê de hatiye diyarkirin. Di daxuyaniyê de zima daxuyaniya ku li ser zimanê de hatiye parvekirin di hatiye gotin zimanê diyalogê hatiye nermkirin û wiha hatiye gotin Îran ji siyasetê re pir vekiriye ger ev bi Dewletên Yekbûyên Amerîkayê re jî hebe wê pirsgirêka heyî pir bi awayeke hêsan were çareserkirin. Rûhanî ji rêveberiya nû ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê xwestiye ku cezayên Trump li ser welatê wan birî bi carekê de rake. Hate hat daxwazkirin ku Amerîka careke din li peymana nukleerî vegere di dema Trump de aloziya di navbera Amerîka û Îranê de giha asta herî jor. Destpêkê Trump ji peymana nukleerî heştê gulana sala 2008 de vekişiya bû û piştî vekişîna peymanê di sala 2019 de jî dest bi danîna cezayan a li ser Îranê kiribû. Li ser aloziya rawestandina keştiya dewleta Tirk ya li Deryaya Spî Yekîtiya Ewropayê biryara Konseya Parastin ya Netewên Yekbûyî bi bîra Tirkiyeyê xist û got, Tirkiye biryar binpê kiriye. Doh Yekîtiya Ewropayê bersiva vê yekê da ku û li cihê lêborînê biryara Konseya Parastinê ya Netewên Yekbûyî bi bîra dewleta Tirkiyeyê xist. Di daxuyaniya ji aliyê berpirsê bilind yê polîtîkaya parastin û danûstandinên derve yê Yekîtiya Ewropayê de wiha hat gotin, Tirkiye biryara Konseya Parastinê ya Netewên Yekbûyî a bi jimareya 2292 an ku ji bo qedexekirina şandina çekan a Lîbyayê binpê kiriye, Her wiha li gorî biryarê her keştiyeke bi goman li herêmê tevger dike dikare were rawestandin. Ev yek jî bi tena serê xwe mafê rawestandinê û lêgerîna di hêza Amerîkaya ku keştiyê rawestandibû dayê. Her wiha Wezareta Parastinê ya Amerîkayê Kirby Kerin Bauer jî li ser mijarê daxuyaniyek da. Kerin Bauer got, hêzên wan tevgereke rast li Deryaya Spî pêk aniye. NATO ji bo xurtkirina têkiliya xwe bi welatên Yekîtiya Ewropayê re û zehmetkirina vetoyê wê reformekê çêbike. Ev reform jî xalên ku dewleta Tirkiyeyê aciz dike li nava xwe de digire. Piştî gotina Serokkomarê Fransê Emmanuel Macron ya mirina mejiyê NATO'yê pêk hatiye bi salekê ji NATO planek ya reformê hat amadekirin. Ev plan ji aliyê Wezîrê Derve yê Almanya Heiko Maas ji bo welatên endamên NATO'yê hate şandin. Li gorî nûçeya ajansa Alman DPA di rapora NATO'yê de 140 xalên pêşniyarî hene. Tê gotin welatên Yekîtiya Ewropayê yên ku ne endamên NATO'yê ne, dibe ji niha û pê de ji bo civînan were vexwendin. Her wiha ji bo vetoyê jî di plana formê de xalên zehmetkirinê hene. Ya diyar ew e plana reformê wê ji aliyê Tirkiyeyê ve were redkirin. Rapor di sêşema bê de wê cara yekemîn di civîna wezîrên derve de were nîqaşkirin. Piştre ev rapor wê pêşkêşî Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jan Stoltenberg were kirin. Yekem car artêşa Azerbaycanê piştî 30 salan careke din li herêma Kelbecer ya Qerebaxê vegeriyan. Vegera artêşa Azerbaycanê li gorî peymana dehê mijdarê ku navbera wan Ermenistan û Rûsyayê de pêk hat. Konvoya maşîneyên leşkerî yên Azerbaycanê li nêzî Goyal re derbas bûn û berê xwe dan Kelbecerê. Piştî vekişîna Ermeniyan ji herêmê, herêm radestî Azerbaycanê hatibû kirin. Hêzên Ermenî deverên ku ji salên 1990 ve li herêma Qerebaxê bi dest xistî careke din winda kir. Li aliyeke din Senatoya Franseyê jî pêşniyar kir ji bo herêma Qerebaxê serxwebûnê erê kiriye. Li Azerbaycanê û Tirkiyeyê bi tu awayî serxwebûna herêma Qerebaxê napejirînin. Rûsya li Kazaxistanê sîstema mûşekan ya antîbalîstîk di nava tevdîran de ceriband. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê îro bi daxuyaniyekê ragihand û hêzên wan yên hewayî û fezayê sîstema mûşekan ya antîbalîstîk ceriband. Ev ceribandin li herêma Saryşagon a Kazaxistanê hate kirin. Li gorî fermandarê Rûsyê Andriya Dîmin sîstema mûşekan parastinê li gorî ceribandinê baş encam girtiye. Her wiha wê beşdarî nava bernameyên şer jî were kirin. Ceribandin bi biryara niha ya Maşûkê bi mehek ya derbasbûyî de careke din li herêmê hatibû ceribandin. Dema top li ber lingê wî bû li pêşiya xwe kes nedidît. Her çiqasî di şeklê xwe de ti metirsiyek lêstikên li pêşiya xwe nedida çêkirin lê bi her lêdaneke xwe re bi sedhezaran kes radikir li ser lingan. Ev yek dema zarok bû û li kolanên Buenos Airesê jî wisa bû û dema hate Ewropayê jî heman bû. Hezkirina wî ya giha asteke wisa ku dema tîma Napoleon nedikarî pereyê pêwîst ji bo wî kirîna Maradonayê kom bike, di nava gel de pere hate komkirin û Maradona hate kirîn. Li gel Napoleon futbol bi Maradonayê dest pê kiribû. Efsaneyê Arjantînê Diego Armando Maradonayê di temenê xwe yê 60 saliyê de wefat kir. Vê yekê li Arjantîn û gelek welatên cîhanê bi xwe re şîn anî. Di dîroka futbolê de li gorî her demekê lîstikvanê xwe yê herî baş heye. Di nava wan de yên wisan hene ku hem di nava lîstikê de hem jî ji dervey wê bi tişta jiyan dikin û didin jiyankirin, karîne bi tîpên zêrîn navê xwe li dîroka futbolê binivîsin. Her çiqasî nifş werin guhertin, lê navê wan her weke xwe dimîne. Yek ji van lîstikvanan jî Diego Armando Maradona ye. Ger ji bo wî were gotin di cîhanê de çepê herî xurt e, bawerîn ku wê ne şaş be. Ji ber qerebalixa ku Xwedê ew xuluqandiye ji hunera wî dîtiye. Maradona siyê Cotmeha 1960 an li taxeke hejar ya bajarê Buenos Airesê yê Arjantînê ji dayik bû. Di temenê xwe yê zaroktiyê de dest bi leyistina futbolê kir û bû yek ji lîstikvanên herî xurt yê cîhanê. Di jiyana xwe ya lîstikvaniyê de di tîma Argentinos Juniors, Boca Juniors, Barcelona, Napoli, Sevilla û Newell's Old Boys de lîst. Li ser navê Arjantînê derket 91 maçan û 34 gol anîn. Lîstikvanê afsaneyî di çar kûpên cîhanê de lîst. Di 1986 an de bi lîstika xwe ya li dijî Îngilîstanê du golên wisan anîn ku heta roja îro jî li ser nîqaşa wê tê kirin. A man English football fans hated to love. Ev gol sala 2002 an ji aliyê FIFAyê ve weke golê sedsalê hate dîtin û xelatkirin. Sala 1991 an ji ber bikaranîna madeyê hişbir kokaînê bi qasî 15 mehan ji lîstina futbolê hate dûrkirin. Maradona bi qasî 15 mehan tîma welat ya Arjantînê jî perwerde kir. Efsaneyê futbolê yê Maradona di temenê xwe yê şêst salî de li mala xwe ya li herêmê Buenos Airesê ji ber krîza dil jiyana xwe ji dest da. Ji ber mirina Maradona li Arjantînê sê rojan şîn hate ragihandin. Li Ewropayê jî hezkiriyên Maradona ji bo wî di nava şînê de ne. Bilê bînerên hêja bûyer û geşedanên herî serekiyên ku zêde derketin pêş li seranserî cîhanê bi vê awayî bûn heta roja şemiyê careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.